Gew zarok bûm, donzdeh sêzdeh salî bûm, ev çend pirs serê min de dizivirîn. Belê. Gelo ez bona çi hatime dinê de, gelo meremê Xwedê çi ye bona min, ez çi gerekî bikim vê dinê. Belê. Û min dest pê kir gelek cure kitêba xwend. Min ji kal û bava dipirsî, ji kalkê xwe dipirsî bona dîroka me, bona dînê me, min ji apê xwe, bavê xwe dipirsî lê min cab cabeke tam nedistand. Çawa bijî ew têra min nedikir. Erê. Min dest pê kir cure cure kitêb xwend ji bona dîn. Lê dîsa nava min de vala bû tiştek. Min digot rast e Xwedê heye lê Xwedê Xwedê me nîne. Xwedê alî me de nanêre wekî Xwedê miletê me hez dike çira ne erdê me heye ne ciyê me heye ne pakitî xebatê baş hene. Belê. Û ez 14 salî bûm mektebê hîn dibûm. Gelek hat teze ji mektebeke dinê derbasî bal me bû. Ez dev şerû bûm biçûktayê de. Min şer kir min lê kuta. Lê kuta ew roja dinê apê xwe anî. Got apê min hatiye dixwaze tevî te xeber de. Wala ez tirsiyam min got çika wê mixin min bikutin min dî apê wî keşîş bû. Erê. Ewî dest bi kir bona hezkirin û baxşandinê tevî min xeber da. Belê. Ez bona min tiştekî ecêbmayî bû min teze dibihîst. Hezkirina Xwedê, baxşandina Xwedê, wekî Xwedê meriva hez dike. Belê. Min nizanibû çi cewaba wî bidam. Qet dengê xwe nedikir. Xilaziyê wî Încîl pêşkêşî min kir. Erê. Min hilneda Încîl. Min got na ez ne xrîstiyan im ez hilnadim. Belê. Lê wî mektebê de danî ser sifrê got û çû dengê xwe nekir. Ders xilas bû giş revîne malê xwe çûne mal. Ez jî min xapand derzaran û hevalê xwe min got lan ez çûme malê min çû xwe veşart. Tev ev bela bûn ez revîme dîsa cê ku de ders dikin ser sifrê min Încîl hilda revîme malê. Min mehekî dizîka va Încîl dixwand nava cada. Min got wekî dê bavê min haş pê tune be. Dizîka Încîl dixwand lê baş tiştek fam nekir. Pirsê min hê zêde bûn. Min tenê weke serhatî weke çêrokek bû bona min. Ez pê hesiyam bona Îsa Mesîh, bona şagirtê wî. Lê kesî min re şirove nedikir çi ye, kê ye, bona çi ye. Belê. Min digot belkî sal derbas bû, salek derbas bû, du sal derbas bû, fikir hat min got belkî bizewicim. Şabûn nava zewacê de ne, neferêm hebin, zarêm hebin. Erê. Ez zaf zû zewicîm, 18 salî ji tune bûm zewicîm. Belê. Kulfeta min ji gund bû. Erê. Ji min zanibû ji wî gundî riya xwedênasî dest pê bû nava miletê me. Aha. Lê min nizanibû wekî biçûktayê de kulfeta min diçû civîna zarokan. Belê. Heta 14 salî ew diçû paşê êdî neçû. Ez zewicî paşî çend meha zaf hêrs bûm, zaf neheq bûm, jina xwe dikuta, dizêrand. Jina min jî tenê digota kî.